Merhaba, îro 26 Sibat û 2022 navê min Engîn Demîrkaya. Ji bo navenda çanda Kurdiya li New Yorkê em mehrecana fîlmeke Kurdî û New Yorkê em fîlmeke belfîlmek çêdikin kultur û huner. Niha keçikeke Kurd li cem me ye gelek navdar e Boran. Boran tu bi xêr hatî. Serşeva gelek spas te interview me hatî cem me interviewê de. Tu çanî? Gelek ez gelek başim û ez gelek gelek kêf xweşim ez bûre me îro ez hatime cilê xwe yê Kurdî ji ber ku ez gelek fêriya kultura xwe dikim û ez bûre ji Montreal li welata Kanada diştexilim. Belê Boran li New York li li Kanadayê ye. Li Kanadayê gelek ez bi rastî ez herdem di social media social media dibînim jî tu gelek gelek navdarî li New Yorkê li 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 Kanadayê ez li New Yorkê me. Boran heyata rewşa te ça diçe li Kanadayê tu çi dikî çanî pêşê te ewî dikarî me re bêjî hinekî. Ekîd serçava. Min ez pênc sal û nîv ez li Kanada me. Berî wê ez li welata Lubnanê bûm, min li wir dixwend, min piyano li camiat xwend û muzîkolojî, ulûmê musîqa. Piştî ku min xwendina xwe li Lubnanê xelas kir, min tiqedimand li camiatna li çend welatê ciya ciya. Ez li zankoa McGill li Kanada qebûl bûm ji bo ku ez piyano bixwînim. Pêş ez hatim Kanada, ewil du sal û nîv sê sal ez li vir dixwendim. Dûra piştî ku min xwendina xwe xelas kir, ez dest pê kirim ez kar dikim. Karê min her li jiyana musîqa ye. Ez dişixulim bi rêkxiraw kire navê wê Orchestras Canada. Cî ke bi rastî gelek xweş e me re tê dikar bike ji ber ku her li cewê musîqî ye û li ser alî ez hîn jî ez karê xwe dikim wek piyanîst, ez konserta çê dikim, ez vîdyoa tsewirînim tiştê wilo û ez gelek jî çuxulim bi muzîsyenê klasîk ê li Kanada ji aliya vîdyo, vîdyografî ez ji wan çê dikim. Tişteke bi rastî dîsa gelek nêzîk e ji bo dilê min, ez gelek hez dikim ez ez çîrokek bêjim, ez çîrokek karibim ez bicêrim riya vîdyoyek ê musîqa klasîkî. Yani ez her roj jiyana min muxtelif e. Newla rojna hene bêtir piyanoyê, rojna hene bêtir ez karê vîdyo dikim. Taban jiyanê rojane jî ez karê xwe bi orkestra Kanada re dikim. Hê diçî wira zankoy diçî zankoy de jî yan te ders didî? Li New York. Ev sê sal em xwendina xwe ev sê sal em xwendina xwe xelas kiriye. Belê. Ez bi rastî ez social bi social media de di Facebookê ez dibînim vîdeoyê te gelek tu û yekî dinê jî hevalek te dinê jî û di hev ewa zor nîne asan nîne yani û di hev meriv bi lê dixin piyano. Bi rastî zanî çi ye jiyana ego ego amêra piyano bi rastî jiyanek ha mero hertim bes ez û piyano ne belkî pisîka min carê ew jî ew jî tê rûdine lê mero hema tenê rûniştiyê temrîn dike saeta saeta her roj îja gelek xweş e wexta mero karibe proje muzîkî bike tevlî kesek din re tiştek heye mero li amêra piyano karê kare bike ew ê du kes bin ser amêra piyano ezif bikin Bi rastî ev tiştek gelek xweşik e ji ber ku mero kare wilo musîqa xwe muşareke bike tevlî xelk nadin mero kare bîrokê muzîkî bi hev re bi hev re biştexile serwana mero tiştine nuh fêr dibe wilo. Ji ber wilo ez gelek hez dikim gava ez bi kesek din re jî şixulim. Berî du meh min çar vîdeoyê nuh erê bilav kir tevlî azifik piyano kenedî navî Michel Alexandre Broca. Bi rastî Taawunek musîqî gelek gelek xweş bû ji min re ez karibim ez fêr bim ji kesek xibrawî heye li Kanada ki li vir gelek xwendiye li vir fêr bûye ji ber wilo erê zehmet e gelek munaqeşe heye ah ez dixwazim li vir zûtir be ez dixwazim li vir xaf betîtir be bes ev munaqeşa musîqî ev e êgo jiyana me ro bi rastî pir dike û xweş dike. Spas. Excellent sual How did you start playing? At what age? And. What made you start playing the piano? Ez bi rastî min dest pê kir ser amêra piyano piçik mezin wekî dibêjin ji ber ku adeten ê ku dixwaze çê bi jenyarê amêra piyano divê ji temenê 5 sal 6 sal dest pê bike. Ê min li temenê 15 sal min dest pê kir. Lê berî wê dest pê kir bo xwendina muzîk, teorî muzîk, piçik amêra org tevlî bavê xwe. Ji bo cem min hebû marîfek musîqî ji berî ez dest pê kim ez piyano azif bikim. Ez bê piyano ew car wê dît li ser televîzyonê û wilo Meryem dî gelek amêrek ciwan û xweşik e û dikarî gelek tişta pê çêkî. Em bêjin amêra keman em eger em kem misal bistînin mero kare bes melodîk azif bike. Yani yek lehnek musîqî li nefsa wext. Lê piyano dikarî gelek denga bi hev re lêxî ke enه orkestrakî tu tenê dikarî tu wek orkestrak lêxî. Ve ev çawa amêra piyano kare gelek tişta mero tê lêxi mero kare tenê bi mero kare tevlî xelkna din jî azif bike mero kare tevlî xelkê stran jî dibêjin ev wû tiştê ku gelek min hişt ez hez kim ji amêra piyano. Em dest pê kir li temena 14 15 sal teqrîben wexta wê ez li Hewlêr bûm li Kurdistana Iraqê. Ustazek re dest pê kir û ji wir temam kir heta ez giham li vir li Kanada jî min xwendina xwe temam kir. Xeyaleke me heye ku ez jî û Sare jî ku kurê me mezin be yani em têxne li piyano li piyano bibe piyanîst yani ew xeyaleke min e. Belkî wê nemîne xeyala wê çê bi rastî. Em ji di heyata te de di yani ku yek mirovekî piyanîst çi صعوبات te şî dîtin bil heyata xwe de bil li piyanoyê de yan jî bil kariyera muzîka xwe de? Ez ê bêjim tiştê ku zehmet dît gava ez hîn li Kurdistan bûm li Hewlêr piçik xelk ez bêjim ha hatiye guhertin lê wexta ez li bûm em bêjim berî 15 sal berî 16 sal xelk ne gelek vekirî bûn ji bo bîroka newjinik musîqî bi. Ev rastî tiştek Ewa min ê bigota te ji bo xelkek me Kurd hinekî yani te wext jî û zêde muzîk jî tune bû yani li Kurdistanê êsta jî yani zêde bîna Ewropayê bîna Amerîkayê nîne. Yani enstrümanê muzîkê û mamosteyê muzîkê zêde tune ne kêm in yani gelek ev jî zehmet bû. Ewil car ewil sal wexta em dest pê kir wexta ez emrê min 15 sal bû mamostayê min ji şara Mûsil dihat. Ji Mûsil her hefte sefer dikir dihat Hewlêr. Lê piştî wê dizanî gelek teqîne çêdibûn, gelek gelek xeter bû nema hat. Fe istazê min ê piyano nema. Yani misalek xwend tevlî istaz piştî wê 4 sal istaz mamostayê min tune bû. Piştî ez neqilî min Lubnan li Lubnan mamostayê musîqî hebûn. Rastî tişteke piçik hat ke kadrê musîqî gelek kêm in li Kurdistan. Ew jî niha ez dibêjim baş bûye. Yani ez iştegalê ji te dibêjim ê berî 15 sal bû. Ez dibê niha baş bûye lê hîn gelek gelek maye heta em bigihin asta ê go heye li welatê din wek ez dibînim li vir li Kanada. Yani li vir teqrîben hemû zarok wexta ew biçûk in cemwana heye fêrê muzîk bin. Yan eger tu bixwazî bî cî heye dikarî bî terî mamostayê gelek pispor hene. Û mesele ne bes ke mamostayê te ê muzîk hebe lê divê jiyanek kulturî musîqî hebe dor te. Ev tiştek gelek bi rastî girîng e jî. Yani li vir ez hetim dikarim herim konsert. Newlo li Hewlêr eger ez bi xwe min konsert tanzîm nekim konsert tune. Ev jî tiştek heye divê jiyanek muzîkî hebe. Jiyanek musîqî hebe heta mero karibe pêşkeve. Yeah. Who do you listen to as a pianist? Who's your ideal pianist? And it's like, who's the person you look up to? Ez ê ji wek çîrokek bibêjim wexta ez li Hewlêr bûm dîsa wexta bê min 16 17 sal bû carek bavê min ji sûkê vegeriya xwe anîbû mecelek musîqa klasîkî ev tiştekî bi rastî tune nebû li Hewlêr nizam ji ku peyda kir ew ji mir mecelek anî musîqa klasîkî bû mecelek bû navê Klasîk FM. Tê de azifek piyano Rûsî hebû navî Evgenî Sadbin. Tê de CD jî hebû ê wî belaş bi mecelle re hatibû. Dîsa nizam wek dizanî li Hewlêr gelek zehmet e merov CD musîqa klasîkî ê eslî peyda bike. Niha belkî tişt hatine guhertin tevlî înternet û Amazon û tiştê wilo. Ez jî yanî zanî nisbet min ne û çawa ev CD giha destê min hertim wî dibihîst wî dibihîst wî dibihîst û çêbû kesek ji esfê piyano ê bi rastî ê ku gelek gelek kêfa min ji wan tê. Piştî wê piştî gelek sala berî 3 sal vir li Kanada hat konsert çêkir ew nefsa esfê piyano û ez çûm wî bihîst û ez hîn ez muqten'im bi rastî yekeke ji baştir esfê piyano êl dinyayê. Nizanim belkî ev ji ber ku wexta muraheqa wî bihîst û rastî gelek mirma bes bi rastî ezif gelek mumtazin ev Yevgeni Sadbin. Min ê pirsyara bav û dayikê te bikirane ku ew ne ji wê wextê ku te hez dikir tu piyan bikeve muzîkê de çi alîkarî te kirin hema te ew hemû zata te vir da got çiqas li cer te bû bavê te û diya te. Bes dîsa jî yani dîsa evê sual bêkim te çi bêjî? Ez ji te bêjim ki ez bi rastî kesik bûm şansê min gelek baş bû ji aliyê diya min û bavê min xelk bûn xelk nabûn gelek museqef bûn gelek xelk nabûn nedixwestin ez her li malê bimînim û mêr bikim zanî yani piçik muxtelif bûn ji ev nahiye ji xelkê din dixwestin heta min çecandin ji gotin divê dikaribî tu bixwe jiyana xwe dirûst bikî divê tu bişuxulî divê xwazibî çêbî fenanek musîqî bik her Libnanê bixwîn her Kanada bixwîn wekî zanî li mujtemek ke hinek girtiye xelkê wilo kêmin êgo bi rastî ji bo keçik xaseten ji ser bêjin ew her û îşê xwe bik ez bi rastî bê wana ez nikaribûm ez ey tiştêkim heta niha jî yani gelek gelek dama min dikin hertim li her tişt bavê min jî wî min jî û bavê min ew yekem mamosteyê muzîkê bû ji min re ev jî bi rastî tiştek gelek gelek giring bû ji min re tiştê êgo min dixwest ez wî çêkim li jiyana xwe mîsalî wî hebû li malê yani ez karibûm bavê xwe binerim ez bêjim bavê min wilo kir ez jî ez karim wilo bikim ev tiştek gelek giring e ji insan re wilo wexta meselek te hebe tu wî binerî û tu bêjî ev kes wilo kir ez ê jî karibûm wilo kim ev bi rastî tiştek gelek gelek muhim bû ji min re. Bi İngilizce de you are lucky. Ji boy bav û diye yes. Yeah. You say something? Yeah. Çi hez dikî ji li cene li xelkê Kurd ra li zarokê Kurd ra çi hez dikî bêjî as a pianist or as a musician yani ke Ez hez dikim ji wan bêjim êgo hej musîqa dikin gehertim emelê wana hebe ji ber ku carê wexta me rol li wir dijî mumkin e bifikire ez bi heta xwe nikarim çê bi musîqî tune tiştê lazim ji min re mamosta tune ye konser tune ye xwazim ji wana bêjim ke tiştek heye em hemû ceme access ji wîr heye internet gelek alîkariya min kir jiyana min ji bo ez karibim ez nas kim çi cama hene li derve ez li ku karim bixwînim çi minhacê musîqî ê baş hene çi piyanîstê baş hene ca ev jî dîsa iştegalî berî 15 sal niha hîn jî bêtir em hemû iPhone me heye em karin accessê me heye ji bo internet heye social media. Kulturna me tiştek bes li Ewropa heye û bes li Amerîka heye em hemû em karin em bigihin wî konsertê online hene her tişt heye فجبîra nekin nav destê we heye ew tiştê gokare alîkariya we bike ji bo hûn bigihin gelek gelek ciyal dinya. Belê zor spas gelek spas. Ji boy em vira li New Yorkê navendeke me çend Kurdî hebin topluluğa ku Kurdî heye em jî ji bo wê filmê belfilm çê dikin û em tu çi hez dikî ji me re bêjî ji Kurdê li New Yorkê re yan jî Kurdê li Amerîkayê re li derve re bêjim. Ez dixwazim ji wan bêjim ke ez zanim ke jiyana wan nerahet bû. وأنه gelek tişt hene li komelga û mujtema carê zehmet mero wana bêjî newlo lê ez dibêjim gelek tiştek baş e Kurd hîn tewasulê wana bi hev re heye, hev re diştexilin, proje bi hev re çêdikin. Ji bîra nekin jî em beşikin niha ji mujtemaek din mestir jî vê em bidin û bistînin têre. Lê ez gelek dilê min xweş e ez bînim Kurd hene li hemû dinyayê hemû proje xweşik çêdikin, hemû nacihin, hemû tiştê gelek baş çêdikin û hîn jî fexorim Kurdiya eteya xwe, xwazim wê biparêzin û bi rastî tişt gelek dilê min fireh dike. Ême muşkila me li Montreal ji ber ku em li şarekên Fransî diştexilin gelek kêm Kurd li vir heye. Ji bo gelek dilê min xweş dibe wexta ez bînim Kurd hene li cîna din jî û dixwazin tewasulê wana bimîne bi Kurda re û Kurd bûna xwe û hîn jî difikirin inoha va Newroz tê em ê projek çêkin, em ê tiştek çêkin. Destê gelek sax be. Gerek her Kurd hemû Kurd jî werin li cerhev dabin û li cerhev bibînin, li alîkarî li hev bikin û bibine yek. Eva û Kurdê xasa li Kurdê lê derve herdem li bibine yek û bibin propaganda Kurdî û Kurdistanê bikin û bibine xudanê Kurd û Kurdistanê. Ez wisa dizanim dizanim. أكيد mero hertim ji bêraneke çîroka Kurda bêjin wila ji bo hemû xelkare. Ez ji aliyê xwe ez ev tişt dikim ji riya muzîkê wexta cemin konsertik hebe ez hertim herîsim meqtuak musîqa Kurdî tê hebe ji bo xelkê bibihîsin. Ez xwe ez piyanistek klasîkî me bêtir musîqa klasîkî dijenim lê her ev re jî ez herîsim ge musîqa Kurdî jî xelk piçik naskin ew çiye çawaye em kîne wek xelk çiye kultura me ev bi rastî tiştek gelek muhim û giring ji min re. Gelek spas Boran ji bo te û me wextê te jî hildan gelek spas dikim ku em ji vira li New Yorkê jî ku tu kîn vira belkî em konserekî çê bikin û em wişey te jî dawet bikin te werî vê derê de û tu ku wedî vira jî em navenda çanda New Yorkê jî Kurdê New Yorkê jî em hez dikin te ji vê derê bibînin rojekî te bibînî êvarê me de jî gelek spas gelek spas. Gelek spas gelek spas Sara. Thank you very much. Thank you for your time and really you're great inspiration for the new generation to like stand up for what they want. And I really like talking to you. We hope to see you in New York soon. Thank you so much. I have plans to come to visit the United States, to New York and Washington, and I will surely keep you posted on that. I'm looking forward to see you in person.